Ez zêdetir bi taybetî jî li ser hevê rewşê û vedîtina rûfata qonaxên dahatî bi taybetî jî ez digel Doktor Mihemed Têhsan serperiştiyarê tîma taybet li wî demî vedîtina gorên erfarkiriyên sala 2003 Doktor tu gelek gelek xêr gelek xoşxal im ev rê Ez biçim wî demî we dest bi karê xwe kirî. Çike ez hez dikim zêdetir wan çîrokan vegerîn ka yekem car çawa bûye wextê hîn çûne wêrê. Bo vekolînkirina li ser wan erda evên ku rufatên Barzaniyan lê hatine vegerandin bi rêkê beref wêrê ve. Pêşekî zor spas. Min gele cara ev basa kiriye bes vê carekî tir dubare kem. Dubare kem da xelk ji bîr neket çawa bûte. Em tîmek bîne mil dîv dîv gerayên piştî 2003 li ser emrê cenabê serokê Herêma Kurdistanê cenabê Kak Mesûd Barzanî û her cenabê serokî û herî katî cenabê serokê hikmetê wî katî Kak Neçîrvan Barzanî em çîn lê bigerîn lazim em berê xwe bidînê ka xelkê milkî ve ye. Em tûyne Bexda me dest me ku dinyayekî dokûmenta hebî. Hindek dokûment me li Kurdistanê hebîn, dam û dezgayên hikûmî û emnî dabîne me, em çûyne cinûbê Iraqê me berê xwe daye, me zanî gorên me yên menteqekê ne navê Busayye, bes Busayye kî ve ye û Busayye çend e? Busayye, menteqa Busayye derket 48 hezar kîlometr murabba. Qîma sehrayê ye, te xelkekî li vêrê hawkar nîne, gorê bekomal li mal sehrayê ne asan e tu lê bigerî. Bes doktor li vêrê Yanê ne aliyên hikûmet li wî wextî birêvebir harîkar bî ne xelk. Ne xelk ne xelk jî. Hikûmet jî wî katî hikûmeta taze hikûmeta taze dihate damezrandinê. Li Kurdistanê bû me xem bî em xelkê xwe vegerîne ve bo wan priority nebî. Me divê em rêkekê ilmî daskîn da van edîlla mehkema bi kar bînîn ewan bo çûnekî wesa nebî. Em tîmekî bawer nedikir. Aslan jî û me heta ta hedekê piştî ez bi xwe hindî li Enfala gerayê min hemiya pêk ve ez geştime hedekê biyan û kêşa Barzaniya nedîre kêşek mubalaxetê de hate kirinê an hatine kuştinê bi xêr rêk. Em bêzar bîn li dîtina wan. Bes piştî me dîkîment û ew dîtin me got nexêr lazim em van terma bîne derê ji ber em nekeyn em neşên mehkemê bi kar bînin. Li mehkema ceraîmê cenosaydê heke te edîlên forenzik Edillên edlî te nebin, keysa te batil e. Dimo keennehu tu li bêjî filan kes hatiye kuştinê heke te cût te nebe. Ve tu çîrokê vedigerî. Em dîvgerayên heqîqet hindek me xelk peyda kirin, hindek bi kiryar, hindek bi hawkarî heta em şên berê xwe bidînê cesed xwe bînîn derê. Heta wextê tu. Yanî doktor kiryar Xelkî taleba para dikir da melumateke bidine we ka çi ye. Xelk xelkekê heyî meselen min min parê dayê çûy xelkê bû min ci qebrekê ci bine çûy kulay berê xwe me ve ne qebrê beşerî ye aslan. Min nedî diye wextê dê êkê nîşa te de tu neşê hemî kora bên derê. Bes piştî hingî wextê me dest bi vekirina gurên bekomalkirî me zanî bîyan. Me edilet ê me hewiye înan derê bêne ve Barzanî ne cilên wî yên Kurdî taybetê di navça Barzan bîn. Şaşka wî ya cemedaniya wî ya sor fexr û remzê Barzan tê de bîte, aydî tê de bîye, hewiyetên wan, qalkê saetê, niviştî, gele tişt hebîn tê de hemî pêk ve diya xelkê Barzan bîn. Em ku mehkûm kir em bîn bişên dest pê bikeyn dê çawî karî înî, dê çawî xelkî rakî. Heqîqet tu ji ber zehmet e, ji karekî gelek gelek zehmetî pêr vêt. Yanî her cuthekê, her termekê heta tu bişêyî hemiyê ku bikî teqrîben 16 saet pê divêt. 16 saet bawer ke. Ilmiyen. Tu şey hemiyê bikê axu bi rakeyte be bes bes wextê tu ilmiyen bikeyte tê de karekî zehmet bî ez dibêjim ta hedekî meşiya em wan edîla hemiya mehkema Saddam bîne derê wan şeh mizar kîn riyet wan reş keyne ve carekî tir pancerî me keyne wesmeka ar bi ser û çavê di hemî nîzamet hukm kîne Iraqê heta 2003 Yên 2003 jî heker nefsê eqliyetê bin eynî şehmizariya ji berî hingê rojekê dê keft rêka wan de. Doktor hîn çûna wan biyabana piştî hingê bi taybetî jî ji ber yanî karê we digel heta aliyên siyasî û nizîkiya we û weke weke şirovekarek û nûke jî yanî bi mixabinî vegerin. Ew eqliyeta we li wê wî demî jî dîtî heta ger te got xelk jî neyê harî kar bûye. Ew eqliyeta nûke heye û heta wî wextî û berî wê çi peyamekê dide? Ser taybetî jî enfalkirin û cînosayd. Bawer ke wî wextî bû bin bû çûnek taybet heye. Tu zanî kesekê temet min gel menteqet erebî şûl nekiriye li hemiya pêk ve. Wî wextî çêtir bîşnûke. Wî wextî wî wextî çêtir bîşnûke. Bû wî wextî te yek dîktator hebî te yek Saddam Husên hebî. Evrû te gelek gelek Saddamêt heyn û te gelek Saddamêt bêrewişt û bêexlaqêt heyn haşa. Yê ne li astê mirovatiyê, te hîngê mantiqek hebî li teamulê. Êkê emrê dida bi kuştinê. Ev rûke dinyayekî ji wan mantiq. Tu ev rûke bêjî min here wê mantiqê bi eynî eqliyeta hîngê, bi eynî silehê hîngê digel min ez neşêm biçim. Lazim ez pitir hesaba xwe bikim. Bû ji ber nisba xiyanetê li wêrê zêdetir bûye, nisba pîsiyê li wêrê zêdetir bûye, nisba zikreşiyê beramber Kurdistanê zêdetir bûye şingê. Lazim em vê rastiyê qet ji bîr nekein. Yani hevon û keş titekirin hema her enfal û cînosayd e. Pitir, pitir. Hingî enfal û cînosayd êk kesî biryarê dida. Êk kesî. Min şevê dî guhê xwe da hinde dokûmentê hingê min search dikir. Qaîd firqe wextê Helepçe tê teqesifkirinê Qaîdê menteqê nizanit Helepçe kîmyayî dide qesifkirinê. Telefonê bi wezîr dîfayê dikir dibêj têq Ereb tarê Iraqê têne min agalê nîne. Dibêj tê qiyada ama quwet miseleha agalê heye. Min jî agalê nîne. Yani yek kesê biryar dide. Ev rûke ne xêr. Kabrayekî dirindeyekî pîs li sêt deşta Bartella an li van ciha dronekê bavêjte Kurdistanê. Nizîk nedîr. Nizîk nedîr. Kurdistanê eynî biryar wextê biryar bikevte destê Çepel û pîsa de fewzayekî, eme chaos e bi îngilîzî, fewzayekî durist û heqîqî dest kir. Lazim em vê rastiyê bizanîn û lazim em ji xwe hazir kîn bo baştirîn xwe hazir kîn bo xirabtirîn sînaryo û karî jî bikîn bo baştirîn sînaryo. Doktor ez vegerim re ser keysê Enfal, cînosayda. Ew rufatên hatine veguhastin xwe ew bi tinê nînin. Û bi seye jî bi tinê ew navçe nîne eva ku xelkê me bi zindî tê de hatine bin axkirin û hatine şehîdkirin. Qonaxên dîfra başa çi lê hatin û ke berev kî ve. Seyr bike tu xwe ew menteqa Yan jî xilas meselen em neşîn. Ebeden heger em bêjin ev melefe bi kotayî hat û xilas bawer ke me gewretirîn te'dal xwe kir, gewretirîn te'dal şehîdên xwe kir, gewretirîn te'dal ayînde û paşeroja xwe kir. Nexêr. Ev Barzanî completely her hijar kes li menteqa Buseyê ne. Hesab dokûmenta, hesab miheta lê mesela Barzanî birîne van kempê cenabê te gotin ji vê re dibine Bexda, ji bin Bexda dibine Nigre Selman, Nigre Selman dibine du micemeyên diyên heyn bêjinê Ebû Ced û Leyye. Du micemeyên ser hidûdê Siûdiyê hatîn kirinê wê rê rawestin. Ez ê çûme wê rê jî. Wê rê karî dikin dê çawa wan kujin. Yê çûn hinde erdê dikewlayn ew erde kilsî ye. Kilse. Erdê kilsî termît avêta salal. Neşêt îhtîfazê. Cerîme keşf dibit. Yê çû cihekî tir. Ew ciha, ew jina çûyîn yanî qumaşê kifnî ji dikana wê birîn û destê wan pê girêday melîqayê gel kirî meyê dît yê tefasîla hemiye. Berzanî her hijlar kes li Buseyê ne. Li kêrê ne li cihên diyar diyar in. Te tîmekê divêt nexêr ev şûle qet temam nebîye. Karên din Enfala jî me teqrîben min 274 saytên gorên be komal dîtîn li Iraqê. Sayt, ne gorek. Sayt mecmueyekî goran e. Ema kar tawo nebîye, nexêr. Karekî cidî bi divê temam tir bête kirin. Em vî karî ka berdewam bîn ser belam tu neşê evrû ke hinde şûr bitin berê nû ke me dihate kirinê nehate kirinê evrû. Û hinde karê qanûnîş heye. Karê qanûnî qanûna 2006 ya Wezareta Hikûmranê Iraqê qanûnekî xirab e, lazim karî li ser bikin. Belam ez dibînim em Kurdistan pêtiviyet pitir îhtîmamê bidîne vê keysî. Hemî kesên termên xwe ziyatir bîne ve cerîme ye nik min cerîme ye. Erşê Rebbil Alemînî dê pê te hejandin heke tu kabrayekê ji çiyayê Şirînê tu bînî li Busaya Beşîrî. Heta ji bilî kuştinê. Heta heke li Busaya bijî jî. Ew cerîme hatiye kirin bes yani ez têdigihim mebesta de hestîkek mînterwîrê tu nevegirînî. Lazim tu vegerînî eva. Bêşek Aliyê nêvdewletî hebîne harîkarî kirin yan jî hêviyek heye aliyê nêvdewletî çimkî me çi hêvî bi Iraqê nemayne. Aliyê nêvdewletî qet karî bû te nake. Nîne. Nî naket. Gelek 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 trenîngekê bû te biket. Trenîngekê bû te ke xelkiyek fêr ket çawa vî karî biket. Ev kare karê me Kurdistaniyan e, karê me bi xwe ne karê kesekî ye. Kuştî bin yet me ne, şehîd bin yet me ne. Zindanên siyasî bin yên te ne, hemî ser xetra vê Kurdistanê. Û heker ne ew ba te ev Kurdistan ne şevrû nebî. Da vê rastiyê tu ji bîr nekî. Heke ew neba ev rû te key 24 nebî. Heqîqet. Lazim tu vê rastiyê qet ji bîr nekeyt û em pitir bo çûna min em pitir serkarî bikin zêdetir serkarî vegerana şehîdên van biyabana. Hewleka vê dimayekê hebîye? Hin hewlêt heyn. Kî wî demî pêz bî. Wî demî ferq bî, cem wê am ferq bî. Hemawet ferq bî, xibra me ferq bî, elaqat ferq bîn, cüret ferq bî. Dijmin netwêriya nexêr te ev kete mişkekî nadiya te kiriye fîl fîl neş mişkê mişkê fîlê esasî mişk neşê vî karî biket. Doktor Mihemed Ihsan serpereştyarê wî demê tîma taybet vedîtina gorên komel Zor zor spas. Çûne wan cihê zehmet ve gor vegerandin. Gelek spas. Gelek xweşhal bûm. Gelek xêrat. Serçavet. Her bijî. Spas.